Komîteya Xelata Dahênanê ya Helbestvanê Kurd yên naskirî Cegerxwîn biryar da ku xelata xwe di warê helbestê û xizmeta wêje û çanda kurdî de bide edebiyatzanê Kurd Doktor Bedirxan Sindî. Helbestvan Bedirxan Sindî di sala 1946 an de li Zaxo ji dayik bûye. Doktoraya xwe li Zanîngeha Wales li Brîtanya wergirtiye, weke mamosteyê zanîngehê jî kar kiriye. Di navbera salên 1979 û 96 an de li Hewlêrê weke Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurd hatiye hilbijartin. Di salên hefteyan de jî bûye berpirsê gelek rojname û kovaran. Roleke wî ya aktîf û çalak di nava Yekîtiya Nivîskarên Kurd, Kora Zanyarî, Akademiya Kurdistanê û saziyên akademîk yên Iraqê û Kurdistanê de hebû. Gelek lêkolîn û berhemên berhem nivîsandine, gelek helbestên wî jî ji aliyê hunermendên naskirî yên weke Mihemed Şêxo ve bûne stran. Komîteya Xelata Cegerxwîn îsal ji Boniya Cegerxwîn, Mueyed Teyib, Fettah Tîmar pêk tê. Endama Komîteya Xelata Cegerxwîn û ku di heman demê de keça Cegerxwîn e, Boniya Cegerxwîn ji Swêd bajarê Stockholm li gel min e. Boniya xan bi xêr hatî. Zor spas, êvar baş ji we re. Baştir ser çavê min. Ez hez dikim behsa wê xelatê bikin û kengî hûn ê xelatê bidin mamoste Bedirxan Sindî û ji xeynî Bedirxan Sindî kesekî din we hilbijartiye ji bo vê xelatê? Belê. Xelata Cegerxwîn ya Dahînanê wek hûn dizanin îsal me da Doktor Bedirxan Sindî ji ber xizmeta wî û kar û xebata wî di warê wêje û çanda kurdî de. Her wiha me a vebêjerê daye Ferman Mihemed Ferman ew jî ji Qamişloyê anha li Elmanya dimîne. Ew jî ser Rêbaza Cegerxwîn di helbesta klasîk gotiye û helbestên wî dibêje. Ji dema me a rêzgirtinê dayî wî jî. Û wek ku te got em em Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamanên Kurd, Komîta Xelatê îsal me ev biryar da û berî îsal em nehdeh xelatê din me dani berê Ji 2001 û heta niha em bi navê Yekîtiyê xelata bi navê her sal jî komîtak ava dibe ya jî her di sê sala komîta ava dibe û em vê xelatê didin kesin ku navdar û xizmeta çand û wêja kurdî kiribin. Aha, Boriya Xan her yek ji we li cihekî ne ez ne şaş bim. Yanî tu bi xwe li Swêdê dimînî, Doktor Bedirxan Sindî li vê derê ye. Hûn çawa xelatê digihînin wan? Yanî mekanîzma wê çi ye? Belê. Hevalê me li wê de hene. Ana me elan kiriye. Lê demek nêzîk em ê bihêlin ku hevalê me li wê de karibin xelatê bi şiklekî fermî xweşik bigihînin wî ne. Aha. Ev kesên ku hûn hildibijêrin tenê yên ku li Kurdistanê dimînin yan jî ev kesên ku dibine xelatgirên xelata Cegerxwîn tenê yên ku li Kurdistanê ne yan jî li derva jî dikarin bibin xwediyên wê xelatê? Na karin ji derva bi Kurd dibi di xizmeta wêje û çanda Kurdî kiribe û dahêner be çima em didin her kesê ku lê hêja be ev xelat lê hêja be em didinê. Gerek e Kurd be. Yanî mecbûr e kesê ku xelatê bigire Kurd be. Wela heta ana me dayî Kurda belkî em yanî komîte zane kari em em gengeşê bikin em karibin bidin hin kedin jî heta ana me dayî Kurda. Aha komîteya we her tê her car her salê tê guhertin yan her wek xwe dimîne? Belê na komîte tê gotin. Komîta îsal em hersî ne. Aha. Te got. Aha, aha. Baş e. Hûn ê vê xelatê ev xelat dikarim bizanibim çi ye? Boniye Xan. Belê. Dikarim bizanibim xelat çi ye? Tiştekî sembolîk e yan Xelat sembolîk e. Sembolîk e. Sembolîk e. Belê. Me telefonî Doktor Bedirxan Sindî kir nexweş e nizanim xebera te jî heye yan na. Me xwest wî û te bikin mîvan bi rastî lê. Nikaribû got ez di nava cihan de me. Rast e ez zanim. Min jî qemîş wî nekir ez telefonê jê vekim min jêr nîvsal pîrozbahiya wî kir. Siheteke baş û tenduristiyeke baş ji Doktor Bedirxan Sindî re em jê re dixwazin. Gelek hunermendên me yên ku li Kurdistanê dimînin baş Rojavayê Kurdistanê gelek helbestên wî kirine kirine stran jî. Boniya Xan tu yanî tu zanî çiqas kêfa min hat ku te careke mîn tu dibî mîvana min. Ez xwe ez nekir min mîvana xwe. Na min nizanim. Tu nebûye mîvana min belkî. Te nekir min. Ez nekir min mîvana. Wallahi heqê tel bin. Heqê gelek derfet hebûn. Rast e gerek bû. Pirtûk derxistin, min pirtûk derxistin, ez Yekîtiya Giştî a Nivîskara dikar dikim, ez hatim Kurdistanê berî çend meha li Kurdistanê bûm. Nebûye şansê min ez te bibînim û te bikim. Mîvanê xwe ji bo min şansekî baş e. Çima ez dibêjim? Dê jî ji te re bêjim. Ji ber ku ez li ser pirtûkên Cegerxwîn fêrî nivîsandin û xwendina Kurdî bûm. Aha, ji te re bêjim. Em li Kobanê li malan yek bi yek digeriyan ku li mala kê ka dîwana Cegerxwîn hê bidin me ku em pê fêrî xwendin û nivîsandina Kurdî bibin. Rast. Yani em hemû bi rastî deyndarê Cegerxwîn in. Rast. Bavekî baş bû ji bo te. Cegerxwîn bavekî baş bû. Mirov lê dinêre dibêje belkî Cegerxwîn bavekî gelekî tund bûye, hişk bûye. Wiha bû? Na. Bavê min ne hişk bû. Bavê min carna wek dibêje esebî dibe wek bi erebî dibêjin lê zû dadiket ji ber ku dilovan bû ew bi xwe yanî wek kesayetiyek dilovan bû. Û ji me gişa hez dikir û zarokê xwe hez dikir û û me jî gelek qedir dida me ji ber ku em pê re di gemîkê de dimeşiya. Me tu daxwaz jê nexwestiye. Yanî em karin bêjin em bûn qurbana daxwaza wî û a me teva pirsa Kurd û Kurdistan. Wek malbat em me gelek da. Hûn ji wî fêrî Kurdî bûn Boniya Xan? Hûn yanî ji we re dixwazim vê bizanibim. Fêr dikirin hûn di mal de fêr dikirin fêrî nivîsandinê xwendina Kurdî. Bavê me dema wî tune bû me fêr bike. Dema wî ji malbatê re ebeden tune bû yek car tune bû. Bavê me ya girtî bû ya jî dera bû ya jî tu zanî bê çend cara çûyî û hatî û Veşartî dima gelek cara heta ez mezin bûm xweşik bavê xwe nedîtî rastî ji ber ku bavê min kar û xebata gelek pirs hem siyasî hem çanda kurdî hem wêje pê dadiket nivîsa wî wî dinivîsand bi destê xwe hem bi destê xwe dinivîsand û vedigerand dikir latînî û li li alêkat vê dixist destê xwe bi tilîkê. Di qebwa di li cem xelkê veşartî yanî bavê min gelek îşkence dît, min gelek nexweşî perîşanî dît heta ku ku karîbû pirsa xwe pêşxîne û em jî pê re me alîkariya wî dikir. Ji lewma bavê min dema wî tune bû rûnê ber min ez bi erebî fêr bûm, min bi erebî perwerde bûm li Qamişlo heta bekelorya min bekelorya bi erebî stand. Lê ku ez hatim Swêd bêguman min hinek dîwanî wî wexta dixwend tîpê wê îngilîzî bûn. Min hinek îngilîzî jî xwendî min bi hev re çî dikir min zanî ku ev A û B û C ye. Lê li Swêdê ez min hinek gelek çalakî kirin. Komela di sala min kar kir, Yekîtiya Jina di min bûm seroka yekîtiyê, Federasiyona Komeleyên Kurdistanê bi sala min kar kiriye. Ji wir ez mecbûr bûm ez raporê xwe bi Kurdî bidim. Îca min mecbûr bû min bi Kurdî nivîsand û pêş hevalan dikir. Min digot ka min rast nivîsandiye ya ne rast. Ê ji min rast dikirin ez diçûm malê ez li wa peyva digeriyam. Li qamûsa li vir û li vir de de min Yanî min defter mefter ser kaxeta ser min ku didît min dinîsand. De min rastî min xwe nabê min xwe xelas kir bi giştî lê min cilka xwe ji avê derxist. Cilka xwe ji avê derxist. Çi xweş e. Yanî keça Cegerxwîn bî, nivîskar bî, jinek ewqas jîhatî bî jî bêguman ji bo min jî bi rastî boniya xan serbilindiyeke gelekî mezin e. Kêfxweş dibim Ku tu bibî mîvana min behsa karê te bikin û behsa rehmetî Cegerxwîn bikin. Pir ji min re xerîb û careke min dibîsim ku Cegerxwîn bi xwe bi li daktîlo dixist, alê katibê dixist bi tiliyekê. Belê. Wî bi xwe helbestên xwe li ser daktîlo dinivîsandin. Belê, wîna karê xwe giş ser daktîlo xistiye. Bi tilîkê dikar dikir, tiliya wî jî êşiya nema dimeşiya qet. Diya min jê re paçik dirûtin, çêkir wek kiştebanekê çêkir ji paçik, dixist tiliya xwe û nihil daktîlo dixist. Cegerxwîn gelek eziyet dîtî bi rastî. Li li xerîbiyê pir aciz bû bi min. Yanî gelek Swêd li Swêd bû li Stockholm. Li Swêdê aciz bû û xwest ku hûn min naşînin ez radibim diçim. Bipirsin ka dixwest vegere dixwest vegere Qamişlo xwest vegere welat. Rabû namak meşand Qamişlo ji hevala re me got ka binerin bê Fîşa wî binem ka tiştik ser heyî xitiyar di wî têxin hepsa û lêxin nema tehmûl dikim. Lê nerîn bi rastî bersiv dan got tiştik tu nekaribî. Ji kêfa re em dibêjin ji kêfa li diro sêr û ew hîn nama wî di bêrîka wî de bû. Sê çar min diro neçû bavê min çû rehmetê. Ew kul jî pêr çû. Lê çi bêjim yanî termê wî vegeriya Kurdistan. Termê wî em pêr çûn Qamişlo û li gor li gor daxwaza wî me li hewşê hewşê di bin darekê de rûdinişt hertim bin kursiyê xwe datanî got miqat li wa got ez çûm rehmetê min bibînin vê de. Me jî cê got xwestibû me li wir danî peşa. Ez çûme hewşa we boniya xwe ez çûme hewşa we. Belê min dît me me program min çêkir. Min program çêkir. Programa zimanê Kurdî me li hewşa Cegerxwîn li hewşa we. Belê min dît program. Me xwest em li wir çêkin. Gelek cî hebûn. Me got nabe em ê li mala Cegerxwîn programa zimanê Kurdî çê bikin. Ji ber ku Cegerxwîn hêja ye. Mala te ava tu bûyî mîvana min siheteke xweş û emrekî dirêj Ji te re dixwazim. Min hinekî deynê xwe bi cî kir ez dibêjim. Binê me tikirî mîvan yanî ew xwe Spas, spas. Boliya Cegerxwîn nivîskara Kurd û keça Cegerxwîn û endama komîteya dayîna xelata Cegerxwîn ji Stockholma Swêdê mîvana min bûyî. Zor spas. Gelek spas.